Îro 12 meha deha 2012 vêga ba mala Kerîm Kazim Xwan Xatûn em pêşîn bêjna wanê ka mala we ava be spas ji bo mêvandariya we kirîvatiya me jî eva serê du sala sal du sal heye bi xêr. Îro bi taybetî hinek pirsan ji Kerîmê xwe Kazim bikim li ser hatina wî kesayeta wî, şexsiyeta wî, baweriya wî, ola wî, em bêjin dînê wî û erf û edetê bav kala yanî wisa em bêjin ku dikaribin hinek tiştina ji tiştê ku li ser singa wî maye em dikaribin kom bikin, tomar bikin înşallah bavêjin pêşerojê de bavêjin ser kaxezekê ji kitabekê ku karibin ciwanê me jê fêde bikin yanî. Ji bo wê armancê dibêjim em ê dest pê bikin Kîvê Kazim. Ez ê siwalê xwe ji te bikim. Wekî min gotî ez siwala dikarim tenê ji kompîterê bixwînim. Ji bo ku min ji kompîterê de nivisandibûn. Tê ji me re bibêjî navê te çi ye, tu kengî û li kurê çêbûyî? Navê min Kazim e. Belê. Kazim Eryaşar e. Ez sala 1942 meha dudiyê meha heftan li Sêvas Qamqal gundê Êmrê çêbûme. Hatime dinê. Belê. Navê bavê te Kêrê Kazim? Navê bavê min Reşît e. Ew jî ez dibêjî Suadiye min yani paşnavê Er Yaşar. Er Yaşar. Er Yaşar. Paşnav Er Yaşar e. Tahmîna te ev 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 Er Yaşar. Ewliyê Ewliyê. Hînê hînê paşnav çênebûne se Ez wê dixwazim. Keleşoğlu. Aha. Keleşoğlu. Pêş ewliya wê jî Şahbaz Oğulları li Erzinganê em li Erzinganê hatinê. Bav û kalê me li Erzinganê Refayê gundê Pusasê niha Yazıgêdî ye navê wê. Ewliyê navê wê Pusans bûye. Li Pusansê li bae Kemax Begî Dere Begî Kemaxê hêviye. Kalê me Kelaşa serhilaniye wira ewk nekiriye wana zî xêr pê nekine û bazê reviya hatiye Qanqalê. Li ala Qanqalê hatiye ba gundê me. Nava Qanqalê erekî cem çiqas heye? Wala 200 Tu kengî bi kê re zewicî? Ha, kengê di kê re zewicim? Ez 1967 zewicim, Xatûnê re zewicim. Xatûn qîza kî ye? Xatûn qîza İlyas e. Gundê wê nêzika gundê me ye, qîza İlyas e. Meha heştan, çarê di meha heştan de zewicim. Tu ji ber çi hatiye Almanya? Karin an jî ne berê wê neke. Tu li gundê xwe çûyî dibistanê an jî xwe Xatûn çûye dibistanê mekteba li gundê xwe? Ez çûm, ew neçe ez çûm, 5 salan çûm. Gundê me mektebê bû. Û tu ji ber çi hatiye Almanya? Almanya işte ez zanim, ez li Tirkiyê memûr bûm. Posta postaxane de memûr memûr bûm. De cetvelî de. Demek ki ser bu yaşam daha demokrasi daha serbest. Bu wê hatim. Ji bo jiyaneke xweştir. Ji bo jiyaneke xweş daha xweş. Ê dikarî hinek behsa serpêkhatiyên xwe hînga ku tu hatî Almanya. Bikî hingê bi çi hatî, bi çi zehmetî hatî Almanya. Çawa hatî yani wisa bahsa. Tamam işte ez ew kê ve hatim ez acil nebûm. Ez direkt karkirî bûm hatim, bo karkirinê hatim. Kîjan salê de? 1969 de. 1969 de hatim. Ez bi trenê ve hatim. Ji Qanqalê? İstanbulê hatim İstanbulê 31 rojan li İstanbulê mam. İstanbulê trenê ve hatim. Tren hat Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya, Avusturya, hatine Almanya Münşinê. Xwe ser tesîr xwe dixin bas bike. Ji ber dîn hebandina te ji ber ku tu elewî bû çi neqî hatî ser? Bo elewîtiyê îşte ez ê bo ez ê were şexsiyete yek ez ê şexsiyê xwe re bim yekin dî yanî kesî qereza min ewka min li kesî tun û dijmindiya min ema yêki min dî ez zanakim wî elewiyekî weke min dî. Sê salan di postexane de min sê salan her rojê de xwe heftekî de pênc ro pênc şeş ro navdikirê em li bo wîne bo hebûnê her rojê me nîvro Xwarina pişt xwarina nîvro me li hev re ew dikir dihatin ser min yek nebû ki dehe, 20 dihatin bo alevîtiyê de min re çi ew kirin hem heqeret hem heqeret hem zî ez çi zanim wek ez çûk dîdim ki îşte digotin Xwedê van tun û pêxamberê van tun û vana alevî ne. Mesela yek hebû Bedrî Xelkê Diyarbakirê bû Kurd bû. Êkî tengê yaşlı me vêre Bedrî abî digot. Yaw digotin ki hewa dendikirin. Digotin ki yaw Bedrî abî zî digotin Kurd e digotin filan. Yaw digotin ew Müslüman ew tere camiyê nimê dike. Xwedê van tune vana vana ne Müslüman e vana nerin camiyê. Vana digotin Qizilbaş in, vana Elevî ne, vana yek ki vana bikuşte tere cinnetê. Awa awa qesana pêş de diçû. Min zî boyne cewaba wana hemiyan dida. Tenê bûm ema ez tenê bûm. Ez ne ne tenê bûm. Hêbûn yek çend hevalê din hêbûn. Mahmut Güven hêbû bîr nakim memleketê wî Malatya Erdogan bû. Çi te xwe dernedixist. Yekî Dîvrîklî hêbû Talat dengê xwe dernedixist. Yani hêbûn hevalek çend hêbûn ama kê ew dikir Remezan Baykuş hêbû eger ki emir heq bê ser rema Xwedê lêbî Remezan Baykuş Remezan gelekê xwedîtî li min dikir. Gelekê boyne cem min bû boyne ew dikir boyne Kazimê min were vir dibû ez dibim ba xwe. Yani Remezan Baykuş Alevî nebû. Sîvrê bû. Ama Remezan Baykuş gelekê xwedîtiyê li min dikir. Ew min xwe derdiket. Ramazan Baykuş miriye se rema Xwedê lê bî. Ama hele yek hebû Ahmet Kurtarıcı baş dawetiş digotin vera Ahmet Kurtarıcı pîreka wî zî ê nizam fille bû min rum bû min. Ew bone pîreka xwe ve serê sibê diçû pîreka wî roje ladê diçû derê wîyan dibir nêzika derê bi xwe diçû meyxanê rû dinişt. Û dema yekî min re got hawa hawa got min çû ew taqîb kir min dî. Xasê min vê re hawa got xayînê min re ew zî emekli komisêr bû. Me wî ya zî hindik bal hev dî wek ez ki zêde min re xeyîdiya. Yani ez min gelekê bo înanca xwe Misal yani misal. Bo zimanê xwe. Na bo mîne misal ji bo înanca te wekî din yani şexsê te çi bi serê te. İşte şexsê xwe min şexsê kişand. Belê. Yekî yek min va heqeret dikir em hevra hevra dayrekê de duşkirene. Hevra dayrekê de bûne. Postahanê de. Hevalê de hevê ew ki Alman dibe ya Mitarbeiter. Belê ser karê belê. Ha. Ama disan zî wana xêr min nedikir. Bo bo çi? Bo alevîtiyê. Ez alevî me. Bo înancê serê ama hate Almanyê, Almanya ho Almanya padîşahtî ye, kesî min re teba negot, nedikarî zî teba bibê. Yanî li seba zimanê te jî neqî Helbete, tabî. Ka bîserek Ser zimanê min gelek Zimanê Kurdî yani. Ha, ser zimanê Kurdî yani digot ki tiştî ku se kro, Allah'ın krosu. Ji xwe şexsê te re gotin. Yo şexsê ne işte. Allah'ın krosu. Sen de adam oldu ne biliyorsun digot. Ama dizan min dizanî ona nedizaniya. Dizanî min dizanî ona nedizaniya. Zimanê ku te dînê xwe pê nas kiriye çi yani? Ê Kurdî ye. Kurdî ye. Zimanê Zimanê ke me. Zikmakî em bêjin ana dîlê te zimanê te? Zimanê me Kurdî ye. Belê belê. Em çaxtekî çûnê mektebê öğretmanê hikûmetê hatibû gundê me, wê çaxê me helimiyanê. Belê. Tirkî helimiyanê. Bavkalê Kurdî nizanî, tu Tirkî nizanî. Na. Belê. Û gavayek ji te bipirse bêje milliyeta te çi ye yani? Ê milliyeta me ki ew milliyeta min zî Kurd e. Ê baweriya te yani dînê te çi ye ki? Evî înanca me başlı başına inancık me ye. Ama inanca me pêşiya Müslümaniyê zî hêvî ye. Belê. Pêşiya Müslümaniyê, ewliya Müslümaniyê zî Alevîtî hêvî ye. Û ji kîjan tarîqetê ne? Kîjan tarîqeta Alevîtî? Em li ocaxê Cemal Aktalinê. Belê. Em pîrê me Cemal Aptal e. Alevîtî her bi êzman her di ax tune bîya av bîya li êzman ew batiniyê em dibênê gök qube tirkî ki dibên gök qube ew şerê em alevîtiya me tawê çayê heye. Zemanê Müslümaniyê re Alevî qirkirine, şer kirine, ser Aleviyan gelekî ferman çêkirine. Ca ji kîjan olan girtiye an jî baweriya Alevîtiye resen kîjan e? Baweriya Alevîtiya ta di zemanê qirxleran dibêne, îbadeta me îbadeta qirxleran e. Berê misilmanetiyê dibêjî? Berê misilmantiyê re zî boyne yê me ew roc, ax, av. Belê. Îbadeta halı li rocê dikirine. Belê. Baweriya wan ê kevn wisa bûye. Ya wan ê kevn wisa bûye. Heta ke me li pîrê xwe dede em dibênê dede pîrê di me hene dedan hawa nexil dikirin min vana li dedan bîstime. Îştê ez zarok bûm bi wan rûdiniştim wana çi xeber didan nexil dikirim li wan girtime. Zaten dike kitabê dike dest me ketin kitaban de dixwîninê gelek aynî yek wana digotin xeber didan wan da zî hene. Li wextê gek bipirsê yanî bêjim mesela ez dixwazim bizanibim dikarî ji me re bêjî çi ferqê di nava navbêna Elewiyên Bektaşî Qizilbaşî de heye? Na Alevî, Bektaşî, Qizilbaşî. Qizilbaş bi Alevî yek in, Bektaşî zî Hacî Bektaşî Velî çaxtêkê heqê xwe re ke heq bû dunê xwe degîş kir, rama Xwedê bû se wê çaxê Osmanliyan Balim Sultan anîn. Va Bektaşî, tarîqeta Bektaşiyan Balim Sultan çêkir. Balim Sultan eslê wî Macarîstanlî ye. Kurê papaz e. Ema Osmanlı serayiyê de ew dan medresê xwend şandine turba Hacî Bektaş, qaya wana, qaya Osmanliyê Alevîtiyê yox kin. Xelas kin. Balim Sultan zî hat nava Bektaşiyê îro dibin Bektaşî hat tarîqeta Bektaşiyê çêkir. Gotin va çi ye ku bila ker miwar kir ki kes Hacî Bektaş bîr neka. Hacî Bektaş ser çeşme Aleviyan e. Yanî îbadeta Aleviyanî son duraxa xwe ew dere Hacî Bektaş e. Alevî giştî înanca xwe qet zemanekî Hacî Bektaş bîr nakin. Ben te digot ji ber ku Elewî xwe ji bîra bikin loma Balim Baba anîn. Du Balim Sultan re zî Nakşibendî şêxekî şêxekî Nakşibendî anîn ser turba Tekke Hacî Bektaş. Qaye Elewî asîmîlasyon kirin, Elewî xwe bîrik kin. Înanca xwe bîr kin. Îbadeta xwe bîr kin. Nakşibendî hat, Nakşibendî zî hat ki îbadeta Aleviyan, înanca Aleviyan dorxiye, ew zî bû Alevî. Wî zî Alevîtî qebûl kir wî şêxî. Ew zî bû Alevî. Gelek ser Aleviyan zulm zêde çêkirin. Hacî Bektaş çû ji ser tekê Hacî Bektaş û li tekê kitabê bûn, li teka Hacî Bektaş keramet tiştê kerametê hebûn giştî birin. Şûn ve nemiyan. A îro zî disan zî Alevî îbadeta xwe terin Hacî Bektaş se peran didin bîleta xwe distînin bi bîletê ve dikevin îçî. Turba Hacî Bektaş ziyaret dikin. Ev di Alevîtiyê de heye ku her ziyareteke xwe bi pera têkeve? Na. Na. Na tunu Bağlıyê Kültür Bakanlığıyê ye. İşte îro zî federasyonê me hene li Ewropayê. Federasyonê Ewropayê dixwazin dibên ki hûn înanca me Hacî Bektaş înanca ser çeşme ye, înanca me şû ve bidin me, gelirê ki wê derê hatî zî disan zî wê derê re xesar kin, wê derê ebat kin. Ama nadin. Yani ew ew perê ku distînin distînin dikeve qasa dewletê dikeve. Dikeve qasa dewletê dikeve qasa Kültür Bakanlığıyê. Diben camî mamiya re ew dikin xesar dikin. Yekî vê xwazim saet xweş yanî ku li vê de wextê ku em behsa ziyareta bikin ji xeynî Bektaşî ji wekî dinê çi ziyaretê we hebûn an jî? Wekî dem dikarin çend heb navê ziyaretê wekî Hacı Bektaş bi nav bikin? Na ziyaretê di me tavî hêne Xidir Abdal heye alê Ocax köyê divê navkê ye Dîvrîgê ala Dîvrîgê û Kemaxê Ocax köyê ye wê derê Xidir Abdal heye Abdal Musa li alê Antalyê heye gelek ziyaretê di me hene. Ew jî ew jî ne wekî ê Bektaşî û Ew jî ew jî pîroz in yani. Ew jî pîroz in. Ew jî pîroz in. Fırq tune. Keremetê wan çi? Ew jî keremetê wan. Na keremetê Yani qestem bibure qestem ew e çima Elewiyê mesela Dêrsimê tên Elî tên Hacı Bektaş Velî çima naçin cem ziyaretê xwe bêjim dostin Hacı Bektaş Velî Serçeşme ye. Serçeşme gotin yani Çaviya kaniyê, ser kaniyê. Ha çaviya de ser kaniyê. Yani Hacı Bektaş de ser ibadeten giştiyan rê, ocaxan rê. Ha ocaxan e çıka ocaxê Aleviyan hene bağli Hacı Bektaş'ın. Hacı Bektaş pîrê wana hemiyan e. Ama te berî vê got berî Hecî Bektaşî Elewîtiya bi rojê, bi bayê, bi axê, bi agir, bi hewayê ew bawerî jî Hecî Bektaş de heye. Ew Hacı Bektaş de qet tiştekî kes bi tişt bi tişt ayirtmiş nedikir Hacı Bektaş şêr bi çêlekê ew keve çêlek nene bi axûyê ew çi ceylan geyîkê ve her du girtine xezalê ve girtine cem hev her du di quca wî de ne. Erê Paskovî wê ne de. Yani belki sêrkirse şêr bi xezal gelek cem hev nabin. Hev re aciz in. Aciz in. Ama Hacı Bektaş her du girtine nava gepa. Baba dijin gur û mêşin yani. Gur û ha wan gur û mêşin. Ew her du girtine milê xwe. Demek Hacı Bektaş Hacı Bektaş ne inanç, ne renk, ne ziman, ne dîn, însan însan e, însan giştî yek e. Na pirsa me ew yani ku mesele ew ê Elewiyê ku nikaribin wene Hacı Bektaşî ziyaret dibin û hene mesele bêjim dedeyekî an jî ziyaretgeheke li dora di gundê we der û ciyê ku mesela lê diman ê waneka ew ew jî wekî waneka ye an îlle gereke werne Hacı Bektaş. Hacı Bektaş haca Elewiyan e. Haca Elewiyan e. Gelek werin Hacı Bektaş. Yani ya ciyê sereke mezin ew e yani. Sereka mezin, sereka îbadetê, sereka înancê Hacı Bektaşî Velî ye. Erê. Û ew ew ziyaretgehê din e yên wan dedeyê we ku mesela wan xasê we wan pêşiyê we ku mesela ocaxê we xwedî ocax yanî wanêka jî ne wisa pîroz in. Ew zî ew xwediyê ocaxan zî giştî xelîfeyê de Hacî Bektaş in. Hacî Bektaş wana re digot ku tu herê felan derê, tu yê zî herê filan derê, tu yê wê derê herê îca ew kê goreva xwe çêkê. Hacı Bektaş kîjan re got tu yê herê ku derse ew çû wê derê, wê derê wî mekan girt, wê derê murîdê xwe girtin, murîdê xwe çêkir. Aha demek gotî ku ba me dibêjin yanî wekî şêx û pîre dibêjin gerek ew hene. Aynı şêx û pîr. Kêkî îcazet li Hacı Bektaş istandiye se ew zaten Hacı Bektaş jî 12 li Aleviyan 12 post hene, 12 ocak hene. Ocak gelek hene, na ocak gelek hene. Ama li ba Hacı Bektaş 12 ocak hene. Va 12 ocak kî kesê dinini vana giştî de ew kiretin. Soya Hazreti Ali da, İmam Hüseyin da te. Kesete 12 ocak ji van van 12 şehîd. Van 12 van 12 ew van 12 imaman te. Ha. E ki hela ew ki hatin has İmam Hasan hatin şerifin. E ime hela İmam Hüseyin hatin seyidin. Seyidê ki dibên li Aleviyan seyidê de Aleviyan kes ki ew ka Hazreti Ali da İmam Hüseyin da natse ew seyid ninin. Ocak gelek hene. Gelek zene ama doze post. Dikarin navê 12 an posta bêjî? Ha navê doze wa navê wana yê doze. Na na yê 12 ocak yani. Ha 12 ocağın nikan işten bêjim ama tamam. Wextê em dikarin Na de kitabê de hene mesela Sarı Saltuk heye, Kızıldeli heye, Cemal Abdal heye, Baba Mansur heye, Kureyş Şen heye, efendim Hubiyar heye, efendim Ev van şagirtiyan. Bana bana da Cem Hacı Bektaş bana hizmet girtine, azet girtine, kerameti xwe gerek kerameti de van hene, weştir. Hacı Bektaş gotiye tamam tu gihiştî îştorîk öğretmenin telebê xwe re dibêje tu tamam gihiştî tu herê bî profesor tu herê bî nizam qeymeqam aynî wekî tayîn kiriye çûne. Her kesekî aletê xwe aletê çêkiriye. Sultanê Zêwicaq ne? Gelek in yani. Gelek ew zewcaq in ama ba Hacı Bektaş seyîd hene seyîd hene ocaq hene. Ez werim ser Balan Baba. Got Balan Baba pêşiya Hacı Bektaş e. Balan Baba ne? Balan ne? Balım Sultan. Balım Sultan bû. Du Hacı Bektaş ra Osmanlıyan awanên ser türbê. Piştî Hacı Bektaşî. Piştî wî ye ha. Piştî. Balım Sultan. Ji bo ku Elewiya ji bîr bide ji bîr kirin de vê dewletê. Balım Sultan. Kökana Balım Sultan ew ki na Afganistan, Pakistan. Hungar, Hungar. Macaristan. Macaristan. Kurê papaz e, kurê keşiş e. Ew zarok anne ew ki ew anne serayê dane medresê, medresê xwandiye du Hacı Bektaş ew anne ser turba tekê Hacı Bektaş. Balım Sultan. Bes ew ji alê dewletê ve yani. Alê dewletê ve. Osmanlıyan tayin kiriye aniye. Alê dewletê de hatiye ew zî wiyan zî ew çêkiriye. Bektaşî. Tarikata Bektaşiyê. Aslında Bektaşî zî Alevî ne ama firqa wana bi firqa Aleviyê din de ew bi xwe çavê xwe bi min nediye min bîstiye ew îbadeta xwe wana îbadet kirise Iraqê vedixwin. Bektaşî. Bektaşî. Bektaşî çünkü Profesör Melikov toplantiya ku de wê xeber da ku ez çûme Bulgaristan ku Deli Orman, Deli Ormanê 500 500 hezar ku Alevî heye ku derê ye Bektaşî ez çûme ne ew ku ew da min serkir nabim ku ez nikarim vexwim da bes e min serkir ku îçkê dixwim ku. Min vana ew ketî li Melîkofê 20 di toplantiyê de li Dermonosê bajarê Dermonosê ayna ew xeber da Melîkof. Baş e tu Qasim mesela te got yanî Elewiyê Bektaşî ve got. Çima Elewî ji peyva Qizilbaş aciz in hinek Elewî? Ha Elewî de Qizilbaşan aciz nin e. Sünnî aciz in. Sünnî Qizilbaşan re niha Qizilbaş çi ye? Qizilbaşî di ku derê me ye? Çima gotine Qizilbaş? Bo çi? Hezretê Alî bi Maviyê re şer kirine, herb. Vana ki hev re aynî esker, aynî esker e. Înanca esker zî aynî ye, zimanê esker zî aynî esker e. Ew ka esker de, kince esker, cilê esker zî wek hev in. Eskerê hêla Hezretê Alî serê xwe ew ka sor girêdaye, bendê sor. Baskê xwe zî bendê sor girêdê. Ew ê çaxê îşte Qizilbaş hatin, Qizilbaş çûn. Ji bo ku kifş bibin hê Hezretê Alî. He bibin ki ha vana ki ew ki serê xwe sor tiştê ki sor girêdane yê Hezretê Alî ne. Ha gotine vana Qizilbaş in, vana yê Hezretê. Qizilbaşî li vir maye. Alevîtî zî însanê ki çûne çevra Hezretê Alî, çûne mala Alî hatin, Alî hezkirin gotin ki tu îşte serokê me ew dane pêş, çûne mala me Alî Evî. Navê xwe ze, Tirkî zî navê xwe Alî Evî. Yekê yani terin mala Alî tê. Alî Bint, Alî Bint şeba Alî Bint. Em ê werin serê peyva. Çê jî çê jî ne. Alî Bint ya. Îcar Çima ez dîsa dipirsim, çima hinek Elefî aciz in meriv ji wan re bêje tu qizilbaş î? Ya îşte ew nezanîna xwe dibin. Nezanîne, nezanîne. Ne got neke. Na çima dibêne? Ew na çi, na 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 çi dima ku war dibêne? Acizî çi? Ez dibêjim li bo çi na ew dixeyidin. Sunitiyê ra, sunitiyê ra muftî, xoce, îmam wana niha navên ema em zî gihiştine wan. Yanî salê di 960 de tiştê wan e boyne li camiyan de qizilbaş digotin, qizilbaş bi xwe xwe nizanin, qîzê xwe nizanin, bikiyê xwe nizanin, diyê xwe nizanin. Heşa weke heyvanan in digot. Vana namusê van tunu digotin. Vana bê namus in, bê al in, vana xwe qîzê xwe ye xwe nizanin. Yanî zewicî nezewicî dê firq tunu digotin. Boyn yekê êdê cahîl zî halbuki însan ki fikir kirse însan Ne bijî Qizilbaş be. Yekê Elewî ne bijî Qizilbaş. Ez Qizilbaş ne ez Qizilbaş ne ez Elewî me. Yani yekê bê aqil in na fikir nake yani dixwazin ki vê kelîma xirab van re nevendiye. Ha. Ya ji bo ku we elewî xwe ji bîra bikin, we aciz bikin, piçûk bikin, dêjin tu qizilbaş yani piçûka yani. Belê. Ji wan nêka piçûk tamam rast. Yani piçûk dîn e. Erê ji bo wan piçûk in. Qizilbaş yekê zatan dînê xwe nas ke aslında elewiyekî dînê xwe nas ke ez qizilbaş im dibê. Ez qizilbaş im. Yani gerek safî be yani ew. Ez alewî qizilbaş im. Belê. Qizilbaşî zî işte hawa hewkirin yani bo xerabiyê dibên qizilbaş. Ew zî hindik hindik sunnî zî alewiyan hez dikin ki qizilbaş gosa ya ew qizilbaş ez silava xwe nadî min ya. Ya alewî ye aynı insan e. Navê pirsa min ew bûne yani min pirsiya min çi cudetî navbêna elewîtî û şiîtiyê de heye. Ha şiîtî de alewîtiyê de. Çi cudetî çi Em em bi şiiyan ve kuderê digihîştine ehlî beyt de digihîştine. Roja 12 imaman da roja roja 12 imama bi ew ka 12 imaman da em digihîştine. Warkî tiştekî me li hev re tune şiîtiyê re. Çima? Çünkü şiît herin camiyê camiyê nimê dikin Ramazanê rojê Ramazanê distînin. Zem giştî ew kirin. Ama yeme tiştekî war tune. Em roja 12 imaman distînin. Roja me ew der roja Xizirê Newruzê Sultan Newruzê ye. Tenê ser 12 imaman em digihîştine hev şiiya me. Ew zî 12 imaman hez dikin, em zî 12 imaman. Em zî sahica me zî sahica wan zî heye. Ew kin tiştekî me de hev re tune. Şiiya me. Şiîtiyê û alewîtiyê tiştekî xwe de hev re tune. Tenê sevgiya 12 imaman heye. Hezkirina 12 imaman, sahibiya 12 imaman. Tu dikarî ji me re çend navên xizmetkarên ku di camiyê de di cemê de xizmetê dikin bibêjî. Ha. Ê ku cemê de cî. Belê belê ez niha we re 12 xizmet hene. Ha bisekinin ev ê navê wan 12 xizmetan giştiye goreva wan gorevan ez ê we re bibêm. Eger tu Ha. Meski ha tamam. Na Alevitiye de ibadeta Aleviyan re cem e. Bi pîr tê bo xizmeta pîr. Yek pîr, dudu rehber, sisê gözcü çavkirin yani. Çar zakir tembûrê dixîne bi tembûrê ve ew dike. Peyk. Peyk zî nav gundê çatê pîrhaseke cemê çêbse wî gundê de digerî dibê ki îro îşev cemê ye herkes loxmê xwe çêdike tiştê xwe dibe cemê. Peykvan. Ha peyk he. Ben peyvan. Ha feraş. Felekvan. Ha delilcî. Ew jî heye, belê. Kapıcı, niyazcı, tezekar, sakacı, ê sonê zî İznikçi. 12 tane xizmet görevê van görevliyê van ne vana TV Kazım ji me re bêje xêra xwe göreva mürşîd çi ye? Mürşid wêderê rûniştiye göreva mürşid. Mürşid serekê pîran giştiye. Serekê cemê ye. Ha. Serekê cemê yê pîran e zî. Ê pîran. Ha pîran e zî. Pîr balê wî ne. Balê mürşid e. Rehber. Eger mürşid pişta yekî girê neda musade nekirse ew nikane cemê çêke. Mecburin pîr herin ba mürşid niyaza xwe bikin û derê ew musade bike ew her nav talîbê xwe cemê çêkin. Gureva mürşid ve ye. Û rehber. Rehber zî korpiye çêdike. Yani korpiya talib yê pîr e. Rehber zî Tere talip re ew ka talip rêca talip işte dibe ki var rüya tê de pê herê tu wî hawa bikê. Pîr çi gotiye me du ey çi çêkese rehber de talip re dibe talip zî mürid e wîn mürid tu hem talip dibene. Goreva rehber bo ne rê nîşan der. Navê xwe ser e rehber. Yani goreva Hazret Ali ye. Belê belê. Û de dewan He? De dewan. Dede. Dedewan. Ha dede dede. Ha goreva dede zî pîre insanê ke hev xeyriye. Dede mürşid ne ye? Mürşid ew zî pîrê dede ye. Dede ji murşîd mestir e yanî? Na, murşîd dede mestir e. Di derenca xwe de. Ha, derece olarak murşîd mezin e. Zaten murşîd son e. Serê, Alevîtiyê de çê ye? Talîp, wîn dibên murid. Ne tu yê xwe bibêje. Rehber, pîr, murşîd. Belê. Wê şirtuse murşîdî kamîl. Murşîdî kamîl jî zaten ew yekî weqas Ruhanî ye yanî. Ruhanî. Ew ruhanî ye. Ruhanî ye. Tamam. Ew ruhanî ye. Ew ew ruhanî ye. Çi çi mutlu wî ra ke ew çi ew ke ki wî ruhanî. Ew murşîdî kamîl e. Ew murşîd heta murşîd e. Murşîd tere li cemê rûnişte eger ki li cemê talib pîr hev ra ke ew nekirise murşîd tere rûdinê Pîr dide gevî ki wê cemê mujî çêdike. Ve pîr ra dibe ki eger ki fêla ki pîrê de tu nikanî vira cem cemê çêkê. Vê îbadetê tu derkev dibê. Wî derdixinî. Yekî ew yê ye. Ha murşîd xwe ciyê. Yani murşîd aynî ew hani mahkeme anayasa dibê ye. Aynî ew e. Ew serê wan giştiyan. Di Di rêberîtiya Elewî yanî em bêjin di cema Elewîtiyê de wekî ku te gotî mesela murşîd yekemîn e. Bi re dikarin bêjin dede ye û peywirakê jî rêber e, pîr e, her çarçarnas û nasê pêwe. Zaten di Alev aslinde ê dorgu çi ye? Alevîtiye Alevîtiyê de ew tun o, dede tun, seyîd heye. Seyîd. Seyîd. Dede tirsiyê re, tirsîne bûne ew dikin, ew lê bûne li wana heqeret, zulm dikirin, bo wê dede yekî torinê xwe heye, nebiyê xwe heye. Ew wana re dede dibe. Bo wê wana zê nizane, ama nizane ke dede ew ke dede îbadetê. Nezane. Însanê sunî nezane ke ew dede îbadetê. Dede ocaxê heye, dede îbadetê heye yan? Ya dede îbadetê îşte seyîd in ew, seyîd nas in. Ew aslında seyîd in. Ya wana dorû seyîd e, pîr in. Seyîd pîr. Ama dede tîzê derxistin tirsa xwe re derxistin. Tirsa xwe re derxistin ke ke dede gotin se aqaretê nakin li wana ew kê ew kê li wan nakin, şer li wan nakin. Ha va dibe ke tamam va dime ke Ew ema nedizanin ku yanî ew dedê ew kê ne, îbadetê ne. Wekî zanî ku mesele seyîd peyveke misilmanetiyê ye, yanî misilmanetiyê de seyîdî, seyîdî. Seyîd, eslinde dedetiyê de seyîd, niha ez zan alê we seyîd hene. Alê we seyîd hene. Me em zanin. Ama ew, ew seyîdê ke hûn dibên, ew seyîdê ke em dibênê ne wek ew ev in. Ew kes di ew ka Îmam Huseyîn ne. Sülala İmam Hüseyin'den ne? Alê ku hûn dibên wê derê alê we ye ne. Em wê bi raz wê nizan. Lê em zanin ku peyva Seyîd weke te gotî Seyîd di misilmanetiyê de jî heye. Tamam. Ev ev peyva Seyîd mesela ku weke misilmanetiyê Seyîd girtiye demekî ji Elewiya jî girtine ew Seyîd. E tamam Alewitiyê zaten de ew ke İmam Hüseyin tornê Muhammed e. Belê belê. Nebiyê Muhammed e. Diya wî qiza Muhammed e. Fatime. Ha, tamam mı? Ha, yani vana işte nak war bû se wa vegerî wê nêrese we wê hêlê se ew heye. Ama vê hêlê de Alevîtî ta ewlîtiya ew kê hêviye, ewliya Müslümaniyê zû ve hêviye. Te bîra min cem me te dît gotin belkî ne saş bim vê de jî ez zanim. Li bayê me misilman misilmanê li ba me yekî ku sulala xwe vebê de te çav kerem kirî mesela yekî misilmana misilman sulala xwe bive bigihîne sulala pêxember an jî wekî gotî ehlî beyt em bêjin wê ji wî re dê digotin mala seyîd e. Yani işte eger ki kesekî ê dorgû be na Ew kê li Alevîtiyan de ocax zêde hêne, vana ocaxê kerametê hêne. Yek zî ew dîkme dede fîlan dibên ocaxê wan hêne, yek zî seyîd hêne. Seyîd eslinde zaten doze doze ew kin, doze ne postê wan hene. Şagirtî ne, doze ne. Ocaxê wan e dozdeh tene. Yani dozdeh. Ew dozdeh zî seyîd li Îmam Husên de bo Îmam Husên tê. Ew jî tê bi Îmam Husên gîne. Îmam Husên pîr e. Pîrê wan e. Pîr e. Îmam Husên kurê Hezretê Alî ye. Pîrdî Îmam Husên ra. Îmam Hesen zî birê wî ye, birê wî mezin e, wan re Şerîf. Ew seyîdî de alê wan zî wan de. Yê wana mûridê wan ew tune ton wek Îmam Husên mûridê wan. Ez tiştekî gelek dûr e yani min dixwest tenê bizanibin lê ez taqeta min nake ji ber ku ez van xwe tişta nizanim. Ez ê ji me re bêjî di nav ola elewîtiyê de rola jinê çi ye yanî jin nava nava elewîtiyê de firqa jin û mêr heye çi firqa? Na na aslinde înanca elewîtiyê de jin pêş de ne. Elewîtiyê de ketî cemê îbadetê se cinsiyet ayrîmî tune. Jin, mêr diye tiştekî war tune. Giştî can in. Giştî can in. Weke hev in. Firq tune. Elewîtiyê de loma elewî, îbadeta elewiyan jin bi mêr hev re îbadetê dikin. Firq ew ayrî ew ayrî tune. Yanî ew di sunnîtê de heramlix selamlix heye ya. Di elewîtiyê de tune. Di şînan de jî wisa ye. Şînan de zî war e. Dawetan de wisa ye. Dawetan de zî war e. Nav malê de wisa ye. Nav malê de zî elewî mesela daweta elewiyan de zilam û pîrek dikevin destê hev, hev re govanê dikişînin. Em dixwazin vazanin min yani. Tamam mı? Nav me de. Bav kalê me tê yani. Îme îme zî aynî înanca me û bav kalê me rûya me tê. Ji wir tê yani. Ji wir re tabi wir de nêse. Peki çi diye se wê çi elmiye se wê new dikê. Tu dizanî gava elewiyek duha xwe dike berê xwe bi kur ve dide. Qibla wî ku der e yanî? Gerek ew dorî ye. Eslinde ê aleviyan qibla wî va derê wê derê diyê tund. Çar qibla çar zir heq in, qibla aleviyan însan e. Tamam. Dixwazim hep bêje yani. Qibla aleviyan însan e. Aleviyan eslinde ama hatine tiştekî ew e. Hatine tiştekî rind jî. Yekî dorgûz hatine. Alevî qibla aleviyan însan e, mezheba aleviyan sevgî, xweştirî ye. Xweşî bele. Em wisa dikarin bêjin Hêdî hêdî em tên ber vê dawiya xwe. Lê me dixwest Kirvê Kazim careke nê ji me re bêje ka li cem Elewiya mana fito çi ye û Êzdî ke wekî Elewî kengî fitoyê xwe didin li ba Elewiya kî dikare were fito. Güzel. Aleviyan çıralık heye. İwa dibên fito, ême çıralık. Çıralık, evet. Çıralık. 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 Evet. Ewna ew kê ye? Mum filan heye? Ew yê çıra ye. Aha, ji we re çıralık, evet. Ha. Çıra yani. He, çıra. Em ji dibêjin çıra. Ha, çıralık yani. Da, Çıra, he, çıra. çıra. Evet. Ew kirin. Belê belê. Ew ê dom berdan û ew belê. Ewliyê dedeyê dibe dihatin salê de carê grup halinde dihatin. Belê belê. 12, 13, 17 de Belê. heft dihatin, deh dihatin. Yani grup. Her grubuk dihatin gundan işte her gundeki eger ki wî gundê de mesela heftekî diman wî gunda çar ron diman gund ki mezin e yek jî ew kê ye em dibêne ki gorgî tarîqê ketina tarîqê heye. Belê. Ha, eger tarîqê jî heye sedeta zû mehekê dajit. Belê. Dede dihatin, deden ki însanê ki hev sun e, însanê ki hev dewaçî ne, însanê ki hev di birine mahkemê, dane mahkemê, ewraxê we xan tu yê herî şûna bistirî bigirî, li hev razî dikirin, heqê yê neheq, heqê lûyan digirtin didan yê heq. Sonra nav wan de aştî çê dikirin. Ha, nav wan de aştî çê dikirin, hev daniyan, cem çê digirtin, qurbane li xwe dixwarin, cem çê dibûn, paşê jî eyê her mesela sibeyê her wan ne. Îro pey xeber dida gundî sibeyê dedeyê her di malekê de giştî dihatin cem hev hewa stresine rû diniştin, giştî cînar dihatin her kes ki şikir hatiye destê wî de. Çiqas quweta wî digihîşê ser. Wa qas didane dua distandin, wan ez digo bereket bi dua didanê. Ema Ev ne fito ye weke. Na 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 Ne na mecbûrî ye. na na mecbûrî filan tune bû. Zarê. Vet Na mecbûrî çi ev ne xêr ye. Mürşid zî. Eger ki digo wekê digo tiştekî ew nebe çîk nikanin bixwin. Çî. Yani çima çî get goşt. Ew ne goşt e ama xizmet nedane talibê xwe. Cem talibê xwe re nerdine. Yê dike hev sune hev natine. Vana çênekir, vay işana çênekirine. Talibê wî çûye mahkeme, hev dane mahkeme. Tamam vay işana wan çênekir. Pîrê wan zî mürşid e, mürşid zî wan re dixeydiya digo hûn çîk dixwin, çîk heram e digot, çîk nexwin. Yani qizanç ki. Yani ez îro werim li malan bigerim. Ama paşê çi kirin? Aynen wekî yî we kirin. Wextli wextsiz hatin. Qurbet derket. İnsan li gundan çûne bajêr. Xandivan nebûn xandan, xandin. Daha tişt zanîn. Ê derê de xandivan yekê nezanî hêbûn. Velhasıl çi kirin? Giştiyan li hev qetiyan. Giştî li hev qetiyan. Ê me zî fito hûn dibin çiralı ê me zî hawa bû. Yê we pîrê we tên ew çi tên yan jî dedeyê we tên fitoyê xwe dibin. İşte dibê tên başê hatin tek baş nehatin. Ama dera got salê carê dihatin. Salê carê dihatin. Ewliyê hevra giştî hevra dihatin salê carê dihatin. Ama başê ra tek baş ne herkes xwe ra dihat. Goriya xwe dihat. Yani ew jî tengê Ka li ba we li gundê we wextê tu li gund dibûyî we Xidir Nebî kengî çê dikir û we Xidir Elyas kengî çê dikir. Dikarî ji min re bêjî wextê we Xidir Nebî çê dikir we çi dikir yanî îda wî, cejna wî, rojiyê wî û wextê ku we Xidir Elyas çê dikir we çi dikir. Xêra xwe dikarî wî wan ji me re bêjî. Nakî Kemal, ba me Xizir Nebî, rojiya Xizir, meha Subetê heftê dudiyan, heftê dudiyan kîjan roj sêşem se, mesela îsal 12 de sêşem bû. Heftê duduyan gorî hesabê gorî salnama me. Ha, gorî hesabê kewn, hesabê kewn, hesabê kurmancî, hesabê kewn, heftê dudiyan tê yanî yekê li heta çardehan. Yê duduyan de kîzan sêşem ki hatiye ser wê sêşem wê sêşemê rojiyê digirin. Sêşem, çarşem, pênşem. Rojî roja îniyê her kes loxmê xwe çêdike. Terne ziyaretê li bila dikin gundan. Çi loxme çêdike yani? Ez ê bêjim ez der bêm. Êkî durma wana êkî durma wana baş e qurbanê qurbanê dikin. Mesela pezekî şerjê dikin. Çi bize? Ha yekî durma xwe bine zî hindik zî kilora qetmer em dibine qat qat ew zî. Kilora qetmer dikin. Êkî daha durma xwe nebaş e zî kilora normal dikin li gund cînaran bila dikin. Niha çi dikin? Te deqek misale bike tu dibêjî qurban yanî di vê roj di vê cejnê de û li wirê qurban serbir dikir yanî Ya qurban qurban heye êkî durma wina baş e dikirin. Heka zaten malekê zî ki Xizir hatiye se nîşana wî heye se zaten navê qurbanê şeceke. Ama wekî din zî êkî durma wina baş e giştî ne. Yani gunda yekî du du ya sê însanan ki sê malan ki qurban şerceke qurbana xwe dikin. Li cem me li gorî baweriya me êzdiyatiyê dibêjin heke di cejna Xidir Nebî de cejna Xidir Elyas de dibê gereke xwîn neyê rijandin. Gereke hîç serjêkirin çênebe û heta nekî meriv li der û dora xwe hay ji giyanbere yanî gel hay ji rihelbere hebe ku meriv wan neyêşîne, meriv wan xwîn neke, meriv tu dere xwînê nerijîne. Lema min pirsiya. Ha te pirsê ji alê me zî niha em zar û bûne sezî me we dîyo. Erê erê ma Xizir roja Xizir işte Xizir Nebî roja Xizir a qurban çêdikirin. Ama tabii gund giştî çênedikir du sê malan sê mal ya çar malan ya du malan çêdikir. Ama yê din zî goriya Xizir bo Xizir loxme dibe dadigirtin. Kilor çêdikirin, kilora qetmer em dibîne ya qetmer bi rûna çêdikirin. Êkî feqîr bi durma xwe neboş kilora normal çêdikir li gund cînarê xwe bila dikir. Derî bi derî digeriya didek rastî yekî Kilor bu ku Ne mezin e mezin. Boy temaşevan jî Ha hawe hawe hawe. Nan erê. Nan nane hevîr de çêdikî. Nane. Wîyan dikin ew kî nava sêlan de çêdikin. Em em kilor dibênê. Malê me dibê re dibên kilor. Çi dixistin nava wî armanê wî nanî? Tişt nedikir. Tişt nedikir. Na ew armana ha. Na ardê ki Xizir ez ê min ê ez ê aslında baş te werim. Roja Xizir ki sê rojan digirtin se ard hazir dikirin. Arman wî dibên em zî ard dibênê. Ard hazir dikirin dikirin xaniyekî mûm li vê dixistin mûm dişewitiya digotin Xizir ki hat ser ard de rêya wîyan nîşana wîyan belli dikiya. Êvara îdê yanî. Êvara înê herê êvara înê de yanî rojê xelas dibî. Sibe de jabû wê ardî ve wê armanê hûn dibin em wê ardî ve ew loxme çêdikirin. Bo Xizir. Loxme çêdikirin bila dikirin li gund. Eger şoq ser wî armanê hebûna. Eger hebûna se mecbûr qurban dikirin o gaziyê însanê îlimdar dikirin însanê yaşlı rû spî dikirin digotin werin hele ser armanê me çê ye. Ardê me çê Xizir hatiye bila nîşan heye min. Ama tabî wî derê bîsmîllah dikin dikişînin qet tiştek nakeve wî xanî. Ew xanî tebat nakevî. Mûmê vê dixinin derê xwe dikişînin diqefilin terin. Ew wê şitor dike eger ki tiştek heye se gaziyê însanê rûsî bidikin însanê zanî îlimdar dibin ku ava ba me ava Nîşana ser armanê me. Nîşan ser armanê me çi? Ew jî dibê Xizir hatiye xêr hatiye selamet înşallah bi bereketê ve tê înşallah bi saxiyê ve bi xêrê tê. Ew jî bo Xizir qurbanê kar şerjî dike. Xizir hatiye mala me. Welkî ye. Yeksî me çi dikir ne? Na yekî duruma xwe baş bû kîzan cînarê xwe ki rebene feqîr e tunetî ye gazî dikirin rojê xwe digotin were rojê xwe mala me veke. Eger ki pîr hê dede heye se cem dikir. Di gunda dede heye se ki dede tunu se însanan yekî xandîvan bûn kitab dixandin ser elevîtiyê kitabê li ser elevîtiyê mesela Qumru dixandin, Fazîlet dixandin ve ya zî buyruk dixandin hev re neqil dikirin ser Xizir xeber didan însanê îlimdar. Roja sisiyan zî gerek delikanlı ya kurek bî gerek ze qîz bî. Qîz bî ciwan yê de genç yê gencan ê ki nezewcine erê bêkar ark dikirine xaye dikirine nav hevkê nav hevîr di hevîre de ew dipatin dixwarin ew qisik û hem piçik dibene. Ew piçikana dixwarin Radibe radiketin av venedixwarin kanên ku der avê vedixwin se înanç kî wê yalê ede eynî wê de yelê bizew Yani kî kî dî se kî xemûna xwe da kî dî ya zî kîzan ser kîzan gundî ve çû av vexwar ya zî kîzan malê de av vexwar ar wê derê zewcî yanê ba înancî kawazê bû qismetî çûrê qismetê wê çûye eynî wê derê bizewcî ba înanca gelek quwetli bû diçû wê derê yanê ew warkî bû îşte warkî jî xizir a bû ha xizir Nava Xizirnebî de te got ji bo ji bo roja Îdê qurban me ew nebîst. Herê a roja roja ew kê xiza xewrê roja îniyê qurban. Yek zî gazî dikirin însanan her kesî gazî kula were mala me bixwin digotin îro Xizir e bo Xizir hev ro cînaran. Kes mal li nav gund nedigeriya ma. Na na nav gund ew te dikir nav gund serê hindik hindik gundan hewa dikirin. Yani cem me kulor hebû, pilor tune bû. Na pilor li ba me tune. Pilor tune bû. Yê me qawûç, qawûç jî tune, qawûç jî tune. Yê me normal, ardê normal e. Yê dorxê însan. Neş, neş pêxûnê çê. Na, na, na pêxûn tune bû. Na, na alê me ke çi çêbiye se, ê ke dizanê em wê dan dikinê. Eva Xidir Nebî. Ha. Îca kerestê ka Xidir Elyas de bû kengî? Ha Xidir Elyas şeşê Mayisê, meha pêncan. Belê. Meha gulan. Belê. Şeşê meha gulan e. Aslında Xidir Elyas alê me min nedîbî yanî kes derve nere ew ew çê nake ama warkî din ev êkî çê dikin dizanim ba me xeber de hev hev re xeber de ha wele çi dikin belkî yek tiştekî çê dikin. Bêje kîjan herêma çê dikirin Xidir Elyas? Xidir Elyas derdikevin derve terin derve terin çolê. Kîjan pêşin kîjan herêma kîjan bajêra kîjan. Ya na kîjan radike alê Toxatê alê Amasyê alê Çorumê wan duran gelekî dikin. Erê. Ew zî Erê. Xwarinê çê dikin. Erê. Derdikevin çolê agir vêdixinin ser de baz didin. Belê. Îd weke îdê. Belê. Kilaman distirin. Belê. Efendim halayê dikişînin. Belê. Lîstikana xwe dikin. Ya wê rê. Eğlence xwe çê dikin tên ew jî bo çi ye? Ew jî Xizir bi Îlyas birê li hev in. Ew her du hatine Arekê ser navê wana her duyan şeşê di Gulanê de terin îde dibê. Ba jî dibên îda wana her duyan ev. Bo wana her duyan dibê ba jî îdeyeke hawe war dibê yanî. Belê. Ava jî awe. Ew ev cejna Xizir Îlyas li cem we çênebû. Bo wê Xizir nabe Xidir Îlyas her du serê. Xizir Îlyas nabe Xidir Îlyas. Erê ev cejna li ba we çênedibû. Na na min nedîbû min nedîbû. Û te bihîstê di vê cejna Xidir Xidir Elyas de jî qurban dihate birîn, xwarina wan çi bû te bihîst? Na na xwarina wan wekî din ji pîknîkê tenê pîknîkê çi çêdikê se. Belê seyramgehê. Çayê dibe, kahve dibe, nizam meyde Seyramgeh. dibe. An tiştên wekî dibe yanî. Erê. Wekî din qurban murban were min min nebîstî ez na. Te li gorî zanîna vê yanî Elewîtiya xwe ez bêjim li gorî zanîna xwe te ev tişta ji me re gotin spas dikim. Kaxa Xatûn te got carekî ji mesela ku Kîrvê Kazim got got di dema ku Xidir Nebî de ar datînin ser wî arî re jî zêdetir carna qursika çêdikin wextê ku ew qursik Xwê dikin didine didine ciwana û ciwan wê şevê di xew de bibînin ka nanê wan ku dibe. Te. Wextê roja Xidilya çêdibû, cejna wê çêdibû, we çawa çêdikir ka bahsa wê bike xêra xwe. Li kurmancî min bibên Tu bi kurmanciya xwe bibêje na na bi eynî kurmancî zî pir fam dikim a kes. Tu tu çawa zanibî tê wisa bêje. Rûyê Xizir diase diya me me re digo Xizir tê rojê bigire. Me rojî digirt. Diya me. We rojek digirt di do sê. Sê roj digirt. Sê rojî digirtin sê roj digirtin. Diya me ard daniye mutfax dibê wê sê ev da min me re digirt. Xaniyê malê, xaniyê malê. Xaniyê malê. Mutfaxê. Ser wê derê ser. Kuçik. Kuçik ard. Agir. Ele gümüş digir. Sıradan zişte digur. Arvan. Arvan. Arvan çekir. Sıradan bir arvan yê bazı kulor çêdikirin. Kulor dibin. Kulor çêdikirin. Ew giştî gund top hev dibûn. Ew kulor giştî telhev dikirin. Belki loxme loxmê me yê gundan telhev dikirin. Loxme digotin. Wê cemê zî bila dikirin zaran ra, zilaman ra. Kême kulor çêkê, kê qetmer çêdikirin. Herek tişt çêdikirin. Hewla çêdikirin, her tişkê çêdikirin. Me royê sisiyan zî me niyet digirtin. Me re digotin Tirkiyê di me diya me wana. Digotin niyetê bigirin. Royê sisiyan Xizir xewnê de tê, hûn herin ku derê, dilê we ter ku derê. Ew sirê zî aynî min zî girt. Mala gundê Kazim de çar dihatin. Çar bûn sê zilam dihatin dûrçiya min. Jina birayê min digo yê karxabe diya wê bû. Digo vana pir baş in, vana pir baş in, vana viyan bigir. Digo min digo na me ew kuruka hat nîvantiya me min dî. Digo ez wî naxwazim. Hema bavê Kazim timê dihat her ro. Sibê êvarê her ro mala me bû. Ew ew ku dihat ew direviyan diçiya. Ê min xewnê de dî aynî me ew royê Xizir ji sisiya min xewn girt. Ew tenkê û piçkê zî wî şor çê dikin. Ew didin didan min, me xewnê de min dî ez çûm gundê Kazim de min av vexwar. Yanî kîvê Kazim hate xewna te ya. Wisa bêje. İşte sê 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 mal Yani tiştê pîroz xweş in yani ji guna Sê de rabim min jin birayê xwe re min got ki wela Elîf navê Ramet bû. Emer bavê wezî. Rama Xwedê lê be. Wêz min got wele min çûm ez yê mirê ma xwara ma ez ê herim kizanî nizanim. Qismeta min yê me. Qismet çû wê dergê ket lê nekuşene. Emrê we dirêj be, pîroz bin hev û dinê. Hewqa salê dijî bi hev re derbas bikin. Ewa qismet wextê wisa çêdibe xweş e yani gerek e Her van tişta dibînî çi tiştekî xweş e û xwezka me karine van ev edeta. Bav kalê we çima digotin agir pîroz e? Wala agir germî ye. Ha, germî ye însan yanî agir, av bi roj. He, hayata însan e. Yanî vana vana germî ye. Baweriya belê te baweriya kelimetê ewilî ew bû ba, agir, av, av yanî. Ez ji wê ke. Vana av can e. Av Ba can in, roj rûmiyatî ye. Yanî vana daha doğrusu giştî tê heyat. Heyat ne ye? Heyat e giştî. Heyatê didin e canî ye, heyatî ye. Yanî agir jiyan e, agir pîroz e wekî min. Bi nêrîna te yanî bi dîtina te nifşên elewiyan yanî neslê elewiyê nû îro vê gel vê dekê li Almanya hege mesela îro Te got mesela zimanê zikmakî kurdî ye. Evet. Niha zarokê te bêjin an jî neviyê te bi kurdî nizanin. Ha. Ew ê dikaribin yani pirsa min. Ez nizam ki roja wan a ew ê çi be. Pirsa min ev e. Ev e. Ama ez bawer dikim bav û kaliyê xwe ke çi bîsize wî dibe. Pirsa me jî yani pirsa me ev e dibêjin ew ê karibin ilm, qawl, beyt û duayên dînê xwe bi zimanê xwe xerîb xwedî bikin. Aslında Kemal ez te re tiştekî bibêm xeberekê bidim. Ewliyê îbadet bi kurdî bû. Her kes bi zimanê xwe îbadet dikir. Ama kesî nedidî boyne pêşiya deriyan bekçî hêbûn di îşê îşê xênê de bi kurdî îbadet digotin, kurdî li temburê dixistin, kurdî ew dibêjin boyne deyîş. Dedê me extiyar hêbûn Rind tê bîra min bi kurdî digotin. Zelal dikir ji min re ku wekî ku we gotiye niha piraniya elewiyên me ku em nas dikin piraniya wan dibêjin elewîtî tenê ji Hezretî Husên tên an ji Hezretî Elî tên. Ê bes di gotinê te de jî xwarin dibe û di erfadetê bav kalê we de jî xwarin dibe û wekî çawa te gotiye yanî elewîtî jî gelê sala bi hezarê salan beriya Hezarê salan pêş beriya beriya Musulmaniyê Musulmanetiye hebûna. Belê. Ya va girêdana me teva yani ew ji me re teva gerek em herin ser wê nuqtê û wan niştan bi heve girê din ne ku ji hev cûde bibin. Belê. Ew got yani ev me girê didin yani wekî ku em wan baş in em ê çêtir bi hev û dinê bikevin li ba hev û dinê rûnên em ê çêtir bine xwe û birayê hev û din em ê çêtir Ne kêvê hev û din em ê çêtir karin demokrasiya xwe bimeşînin em ê çêtir yanî ev tişta dijmin me daye ji bîr kirin yanî dijminê me mesela çawa wekî berê vê gama gotî ji we re dibêjin bi eksî dibêjin qizilbaş erebî xwe diqehrîn ê ku ji me re jî bêjin êzdî ez xwe naqehrîn me wextê ku bêjin di filan tiştî ez mecbûr im xwe biqehrînim çunkî min piçûk dike yanî ev tiştekî ew ke ji wê nake ez bawer dikim ku zelal bibe Însanê weke te mesele mecbûr im li her cî bibêjim. Heta nekî vê ev kîtab tu nebûn mesela. Ne? Te vê tiştekî xweş jê xwend yanê. Elewî cemê û mesela niha van qas kitêbê hanêka tev îro dertên meriv vanêka bixwîne û bide xwendin. Wezîfa însanê wekî we mesela tu niha çavê tu tu gelek tişta zanî gerek tu jî bidî wan neke bêje a misilmanetî ne ew e ku em xwe ji wan dûr bikin em yek in yani em xwe nêzîkî hev bikin yani. Tiştekî ser dilê we mabe yan tiştekî hûn dixwazin hûn ji bibêjin pirseke ku me nikaribû ji we pirs bikin yan jî min hewş hewş min hat min hewqas dabûne hev û dinê. Boçi, boçi. Tiştekî ku kêmasiyekî hebe. Ha, kêmasiyê. Pirsekî ku tu Ser, ser vê. Ser wî babetê yanî. Ha, ser wî babetê. Ser elewîtiyê, ser jiyana xwe, ji bo şîreta, ji bo ew kê tiştekî ku tu hûn bixwazin bibêjin, em dikarin van peyvê we bigirin yanî. Daxwaza we ya dawiyê em dikarin wisa bêjin. Çi Fam kir. Tiştekî dilê we de hebe. Tiştekî ez dibêjim gerekî dixwazim ku dunê bêşer bî. Bêşer, dunêyeke bêşer dixwazim. Ê din zî ser alevîtiyê zî ez dixwazim ku giştî werin arekê dengê xwe bilind bikin. Heqê xwe bistînin. Ha ew gavê çi dibîse bila bibî baye bê. Yanî bedêlê çi dibîse wê bedêlê bidin ema heqê xwe bistînin. Vergiya xwe didin, leşkerê xwe didin, hemikî didin vetandaş ema ke sira hate îbadeta cihê îbadetê, sira hate cihê înancê. Ne însan nagirin cê ew ka însanî. Ez wê dixwazim, erdnîgarî çi bixwazim tiştekî din naxwazim. Wekî din ê ku tu bibêjî yanî şîretekê zarokan bikî. Wala zarok zî bila zarok zî ser ewkê xwe ser înanca xwe ser goriya înanca xwe xwedî xwedî înanca xwe derkevin. Bibin xwedanê înanca xwe, bibin xwedanê dînê xwe. Ez dinê de barişê dixwazim. Kiştiyan re her kesê razî barişê dixwazim. Zarê dixwe razî, mutluluğê, sevgiyê, sağlığê. Dinê de bariş bila. Kapırsekê dawiya ji we bike bila mesela eger îmkan çêbibin sibê Xadîce karibe zarokê xwe bişîne dersa Kurdî hûn dixwazin an na mesela. Em dixwazin îmkanek wisa çêbibe yanî. Diya min dihat kurmancî dem dikir me cahil bûne me kes kene zara xwe me kurmancî lê kirana. Anî dibê anê çima we kurmancî me kirana. Gula çi zam min zam ki fam nekir. Ya kurmancî dem dikir wana re wana tenê hîn kiribû delê me ke delê me ke diyorlar. Xwedê zaroka bêle elî mezin bike û nebiyê we zêde bike. Çend zarokê we bi xwe hene? Çend keçik in û çend kurik in? Pênc keçik kurik. Heşt tane nebiyê me hene. Heşt nebiyê me hene. Xwedê wan ji we re bêle û emrê wan dirêj ke û emrê we jî dirêj be û em.